Doktor Azad Dêwanî akademîsyen û doktora di siyaseta navdewletî de ji London li gel min e. Doktor tu bi xêr hatî. Diyalogek di navbera te û senatorê Amerîkî Tim King de derbas bûye. Amerîkî çawa li rewşa pêşeroja Sûriyê temaşe dikin doktor? Dem baş kekê Dilbixwîn û silav ji temaşevana re. Yanî wek hûn dizanin siyaseta Amerîka li ser erdê diçe. Yanî ew guftugoyên di navbera Hesedê û rijêma ez ê bi nav bikim Colanî ji ber li ba me hê nehatiye guhertin navîna rijêma Colanî. Lê li ser asta Kongresê Amerîkî nerînê endamê Kongres ji hevdu cuda ne hûn bi xwe dizanin hene kesên nerîna wa di meseleyê cîhadiya de û metirsiyên ku cîhadî dirust dikin li ser herêma Rojhilata Navîn û Kendav Deryayê Spî ew kes baştir dizanin bêştir dikarin di qolayiya siyaseta siyaseta Rojhilata Navîn de baştir dizanin û di biwarê mafê mirova de weka Senator Tim Kaine û kesanê dîtirê Lengirê aştiyê di herêmê de. Ewana nerînê wa cuda hene ji nerînê hinek kesên realîst ku dixwazin ev rejîma hayê Sûriyê dest deynê ser hemû pêkhateyên Sûriyê û rejîmekê dirust bike, rejîmeke renge bibe rejîmeke radîkal, diktator ke bibe gef li ser ne bi tenê li ser pêkhateyê Sûriyê li ser herêmê tevî. Ji ber vê yekê yanî ciyawazî di Amerîka de ye di navbera endamê Kongres de û îdara Trump de ji hevdu cuda ne di nerînê de lê nerîneke giştî heye renge ew nerîna giştî di salihê vê va guftugoyên ku çêdibin navbera Hesedê û rejîma Colanî de. Baş e. Heta kengî wê Amerîka baweriya xwe bi Ehmed Şer'a bîne? Ez bawerim ev na girêdayî girêdayî gelek faktera ye. Fakterê renge fakterê sereke ew bê lawaziya rejîma Colanî. Çi qasî wê lawaz bê. Pêşhateyê yan her pêşhateyek bê pêş weka ew komkujiyên ku Deryayê Spî çêbûn yan li herêma Dirziya çêbû yan Colanî karê Karê Sûriyayekê ava bike heta radeyekê aram bê. Di heman wextî de em dibînin niha Colanî çû Rûsya, serdana Rûsya kir. Renga ev jî heger ne di berjewendiyên welatên ne di berjewendiyê Amerîka welatê dî de bê renga bi nerîneke dî lê binêrê, rengeke zextekî dî li serê bike. Lê em nikarin kolektîv lê binêrin bilên bêjin yanî hem yanî wê hikûmeta Amerîka yekser biryarekê bistênê yan nastênê hemû bi merhele merhele tê ka ev rijêma hanê karê karê wa wa şert û mercên gojê re ha ne şert û merc yanî wa daxwaziyên Amerîka welatê Rojava ji Îsraîl cê dixwazê karê wa cêbicê bike yan na karê wana cêbicê bike di warê aramiyekê di Sûriye de ku Sûriye nebe xeter li ser asayîşa nêvdewletî Sûriye heta radeyekê rêz li mafê mirova bê girtin tê de. Karê va tişta pêk bênê yan na? Belê. Bi baweriya te Doktor Azad, hikûmeta Sûriyê amade ye daxwazên Kurdan cîbicî bikire, meselen weke sîstema lemerkezî ne navendî yanî Sûriyê rejîm mebesta min Şam ji ne navendî re amade ye? Kekê Dilbixwîn, yanî bi rastî jî bersiva vê na gelek kesa daye lê ez nikarim wilo yekser bersivekê bidim hêviyekê çê bikim. Ez bersiveke bê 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 lêkolîn bidim. Ez karim bêjim hinek fakter hene. Ew fakter bi hev re diçin. Yek ji faktera li ser erdê ew kesên nanavendiyê dixwazin çiqasî bihêz in li ser erdê û ji derve. Yanî li ser erdê bi nemûna me bi sereke rêveberiya xweser û Hesedê çiqasî bihêz e li ser erdê û ji derve diplomasiyayê çiqasî bihêz e, heman wext de jî Durzî çiqasî bihêz in yan eger Elewî çiqasî bihêz in, çiqasî ev pêkhateya karin bi hev re ne bi hev re jî kar bikin, karin zextê li ser rejîma Şamê bikin. Ev çiqa û beramber wê jî beramber hêza va pêkhateya bi taybet Em behsa xwe bikin yên Rojava yan rêveberiya xweser Rojhilat û Bakurê Sûriyê em behsa wê bikin heta çi radeyekê tesîra wê wê hebe beramber lawaziya Colanî. Colanî çiqasî lawaz e di vê merheleyê de. Çiqasî wê lawaz bê di merhela çi pêk pêşhate wê bên ev peywendiyê Colanî ku niha girê dane peymanên ku girê dane yan ew peymanên sereke ku bi Rûsya ve girê dane çiqasî wê tesîra hebe aya wê. Wê mewqifekî Amerîkî hebê beramberî wê, Îsraîl wê çawa bicûlê beramberî wê na. Lê ez dîsa divegerim ji bo me, ji bo Rojhilat û Bakurê Sûriyê çiqasî em di hundirû de bihêz in û çiqasî dîplomasiya me li derve bihêz e. Baş e Evana doktor gelekî tu girîng ji bo me. Okey tu li Brîtanya dimînî, Îngilîz xwediyê roleke mezin in li herêmê, li Rojhilata Navîn hemû bi rastî xelk meraq dike doktor Brîtanî çawa nêzîkî Kurdên Rojavayê Kurdistanê Hesedê û rêveberiya xweser û pêşeroja Kurdan dibin? Bi rastî li ba min jî ev cihê wek dibêjî hinek bêjim matmayî ma me yanî çawa hikûmeta me beriya du roj sê roja an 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 berpirsa berpirsa Brîtanî li wê dê an Snow berpirsa Brîtanî li Sûriyê tiştek derxist ez matmayî mam jê dibêje dibê hilbijartinên People Assembly yan Meclis Şe'b Encumena Gel hilbijardin hilbijardin ev bi nav dike min rexne lê kir. Li vê dê ez bînim yanî hikûmeta Brîtanî alîkariya Colanî kiriye yanî berî niha jî berî ku Colanî bibe hikûmet hinek rêxistinek heye li vir piştgiriyayê kir rêxistineke gelekî bihêz e piştgiriyayê kirin ji bo bigihê wê astê û peywendiyê nêvdewletî de jî pêş bikeve. Lê rexne li me jî tê girtin, me Kurda jî tê girtin. Ew berjewendiyê wa hene. Yanî Brîtanya hinek berjewendiyê hene, renge girêdayî bin bi hebûna Rûsya ve, bi meselê Îsraîl ve, bi meselê Hizbullah ve, bi meselê Îranê ve. Em ça çi karin bikin berjewendiyê xwe bi va welatê zilhêz re biguncênin. Çawa em karin kar bikin? Aha, meselen doktor, nerîna te de niha edî ev Projeya Hêzên Sûriya Demokratîk e dibêje em ê weke feyleq, weke lîwa di nava artêşa Sûriyê de cih bigirin. Gelek kes bi şêweyên cuda nêzîkî vê yekê dibin. Li gor nerîna te ev yanî biryara baş e ya Hêzên Sûriya Demokratîk ku di nava artêşa Sûriyê de cî bigire? Di baweriya min de di vê merhelê de, di vê qonaxa ha de, yani divê em berçav, divê em Tirkiye proja Kurdî, ez nikarim navê bêjim proja aştiyê bi rastî ji ber ku min berê doktorak ser aştiya Bakurê Kurdistanê kiriye, baweriya min pê nayê navê vê aştî vê, lê ev proja Kurdî li Tirkiyê, ev proja ha jî girêdayî meseleyê ye, yani divê em vêna berçav bigirin. Lê ji ber ku Tirkiye gefeke mezin e li ser Rojavayê Kurdistanê, Ez bawer dikim ev hingavê hanê giring in. Yanî di cihê xwe de ne lê ew kesê li ser erdê, ew kesê ku di biwarê leşkerî de peywendiyê dikin û guftugoyê dikin ewana ji min zan min bêhtir dizanin çawa leş yanî heykeliya xwe biparêzin, wê herêmê biparêzin lê tiştekî gelekî giring heye ez dixwazim amaje bi wê bikim. Ez bawer dikim serkirdayetiya Hesedê û ew jî zextê meselê vêna didine pêş. Mesela hêza antîteror. Gelekî giring e hêza antîteror karibê di Sûriya hemûyî de kar bike, bi taybet li herêma Durzî û Elewiya. Ku hemahengî di navbera vê hêzê û ez ê bêjim Kristiyana jî, Kristiyanê Wadî Nesara, Wadî Nesara, ku karibê, ku karibê bi hemahengiya koalîsyona nêvdewletî bigihine rêkeftinekê ji bo alîkarî ji bo parastina va pêkhateya hêza antîteror bi hêzên navxweyî ê va va herêma de bi hev re kar bikin, bi rastî ev xizmeteke mezin e ji bo navendîbûnê û ji bo pêşhateyeke reng corek ji demokrasiyê di Sûriyê de. Di wê qenaetê de yî Doktor Azad, di destûra nû ya Sûriyê de Kurd weke netewe, milet, xwedan maf, mafê netewî, siyasî, kultûrî, dîrokî bi rastî di destûrê de cî bigirin, Ereb vê yekê qebûl dikin, Şam vê yekê qebûl dike? Kekê Dilbixwîn tu bi xwe dizanî niha qebûl nakin û tu dizanî yanî rijêma Sûriyê ne ne rijêma Sûriyê ne bi destê xwe tenê yanî Tirk gelek tesîra wan ser wan heye. Naxwazin Kurdê Rojava destkeftê siyasî bênin ji ber peywendî yanî xelkek tê digihê ji mesela PKK yanî. Mesela mesela Kurda ye. Yanî Kurd gefek in. Mafê Kurd gefek e li ser asayîşa Tirkî. Ji ber ku asayîşa Tirkî ne asayîşa ne asayîşa wek bêjê security wek meseleke fîzîkî lê binêre ji ber ku Hesedê ti hêriş neberdane Tirkiyê. Mesela Tirkiyê mafê netewa Kurd e. Eger Kurdê Rojava jî hinek mafa bi dest bênin, Kurdê Bakur jî renge bikevine cûlandinê de dawa mafê xwe yê netewî bikin. Metirsiya Metirsiya ew ê yanî Tirkiye li ser ev e ne tiştekî dîtir e. Ji ber vê yekê Tirkiye zextê li rijêma Colanî dike yanî tiştekî dî jî hebû gorem ev jî ji bîr kir xaleke giring heye rijêma Erdogan rijêmeke îslamî ye dixwaze înfluensa xwe li welatê ereba bihêz bike di riya rêxistinê îslamî de yek jê ev. Ev pêşhata ku di Sûriya de çêbû berê jî kar li ser kiriye. Dixwaze diryayê ve di welatê Ereba de hejmona xwe zêde bike. Ji ber vê yekê jî dibînê xweseriya Kurd yan ev rengê sekîlarê Kurd, ev rengê hemû pêkhateyên ayînî bi xwe digirê xeter, gef li ser li ser ecindayê wê ne. Ev jî ev jî heye yanî divên vana bibînin. Ji ber vê yekê ez dibînim yanî wek wek hûn dibînin jî bi çavê xwe rejîma Tirk gelek tesîrayê heye li ser rejîma Sûriyê ser Colanî. Ji ber vê yekê ez ez nikarim bêjim wê di destûra Sûriyê de mafê Kurda yekser binivîsênî heta heta li ba min mafê Kurda destûr jî deynî ka garantî ku vî destûrî wek destûrê Iraqî xerq neke. Wek çilo mafê Kurda destûrê Iraqî de heye bi pê pê dibêjin majority vote yanî bi dengê ekseriye bi dengê ekseriye di nava parleman de mafê Kurda dixwe. Ji ber vê yekê divê divê aliyetin hebin, divê garantiyên nêvdewletî hebin. Hebûna hêzên nêvdewletî li ser xaka Sûriyê, li ser rojhilatê bakurê Sûriyê gelekî giring e ji bo zaminkirina mafê mafê Kurda û aştiyê jî di herêmê de ne tenê mafê Kurda ew pêkhateyê dî jî. Gelekî spas Doktor. Kêfxweş bûm mîvanê min bûyî Doktor Azad Dêwanî akademisyen û pisporê siyaseta navdewletî ji London.